Temaşevanên hêja metirsiya belavbûna vayrosa korona rêgiriyên li vayrosa korona çi divê bê kirin? Doktor Mihemed Elî Ebdê pisporê nexweşiyên dil ji Qamişlo li gel min e. Dem baş Doktor Mihemed. Doktor Mihemed ji wer dest pê bikim niha. Belavbûna vayrosa korona diyar e her diçê zêdetir dibe li Rojavayê Kurdistanê. Gelo rêgiriya wê divê çi bê? Niha li ekranê Kurdistan 24 jî me dît xelk pabendî rênimayan nabin, maskeyan jî bi kar naynin. Rêgirî divê çi bê Doktor Mihemed? Spas ji bo we jî, ji bo karmendên Kurdistan 24. Ev cara sêmîn e ku ez têm li gel we em diaxivin li ser koronavirus bi rastî. Em jî bi hêvî bûn ku weke rênmayên berî sê çar meha hatibûn eşkerekirin ji hêla Rêxistina Tenduristiya Cîhanî ve ku ev koronavîrus wê bi sedemên bilindbûna têhna wê wê kêm bibe lê tê xuyakirin ku ev vîrus bi rastî xwe diguherêne û nema qet yanî Ev tiştê ev şert û mercên ku dihatin gotin bandorê lê nakin yanî. Bêguman qedex qonaxa qedexkirina hat û çûyê li Bakur Rojhilatê Sûriya wê sibe saet şeş kevê kar û xebatê de rênima û rêkarên ku hatine eşkerekirin ji hêla şana krîza eva rengar bûne wey bo koronavîrus wê Tê eşkerekirin bi hêviya ku gelê me û hemî sazî û dezgehên pêwendîdar di vê hêlê de karibin xelkê birêxistin bikin û xelkê me jî li gor têgihiştina xwe pabend bê bi va rênma û rêkarên ku hatine destnîşankirin ji wan re. Doktor Mihemed niha ji Agadariyên ku em ji Rojavayê Kurdistanê digirin. Niha erkê rêvebiriya xweser bi çi ye ji bo ku baştir bi rêxistin bike, xelk zêdetir pabendî rênimayan bibin, çi pêngavan divê bavêjê, di warên cuda de ji ragihandinê bigire heta perwerdeyê, rêvebiriya xweser divê çi bike ku xelk zêdetir pabend bibin, ji ber ku pabendbûn kêm e li gor agahdariyên ku em em werdigirin her wiha Hêzên ewleyê yê ku girêdayî rêvebiriya xweser bi xwe ne, pabendî rênimayan nabin. Yanê divê çi bikê, desthilat divê çi bikê ji bo ku xelk pabend bibe? Ana bêguman berî her tiştî divê sînorên rêveberiya xweser werin girtin. Firokxaneya ku li Qamişlo heye divê were betalkirin yanî ji kar derkeve. Sînorê Başûrê Kurdistanê ew jî bêguman divê were ana betalkirin heta radeyekê û heta dîrokeke bûr de. Rêveberiya Xweser wek me da xuyakirin ji siba pê de wê bi şeklekî fermî rênmayên û rêkarên qedexkirina çûn û hatinê bi kar bînê, wê li dar bikevê. Pêwîstiya bêguman Rêveberiya Xweser tenha nikarî va tiştan bi kar bînê eger têgihiştineke xelkê me tê tune bê. Yani eger mirovê me, xelkê me, nexweşê me nizanibin ku ev nexweşî bi hesanî belav dibê, mezinê me hene, temendirêjê me hene, nexweşiyê me yê dî jî hene. Eger xweparastineke cidî çênebê bêguman em ê li ber tehlûkeyê bin û wê karîseke pir mezin û pir alî wê keve nav xelkê me de. Lê Rêveberiya Xweser tiştin hene jê divê bi kar bînê. Bêguman çûn û hatina xelkê divê bi sînor bibe. Tiştê ku pêwîst pê niye ana cihê kar û xebatê bêguman cihê civatên mezin, komên mezin werin çêkirin, çûn û hatina di bajêr de, di hundirê bajêr de hemî werê qedexkirin. Rêveberiya Xweser û di serê wê de desteyê tenduristiyê, sazî û dezgehên tenduristiyê Ê ku al ê ku pêwendîdar in bi vê krîzê re, divê alîkariyan ji xelkê xwe re pêşkêş bikin, divê tiştê bingehîn ji bo miletê xwe misoger bikin. Bo nimûne. Mask îro li Qamişlo li herêmê me kêm in, tune ne yan jî biha ne. Bi rastî gerek e ev dezgehên me karibin weke alîkariyê ji xelkê me re pêşkêş bikin, ji wa re bênin, bi kêmanî li nexweşxaneyê me kesên ku têkiliyê wa bi nexweşiya re hene, ji diktora re, ji hemû karmendên tenduristiyê re divê ev na were bi şêweyekî hesane werin misogerkirin da ku em karibin rê li ber vê nexweşiyê bigirin û alîkar bin di nebelavkirina wêna de di herêma me de. Ev yek ya di dua tiştên ku bêguman wek mîna spîrto ev tiştê em bêjin dezinfektant in ev na jî karibin misoger bikin û dabîn bikin ji xelkê xwe re wê pir baş bê. Ji ber ku hûn bi xwe jî dizaniyan Rojava di dorpêçkirinê de ye. Yanî heta ana roja îro dermanê Rojava ro bi ro kêm dibe. Riyên ku ji Şamê û Helebê tên hatine qutkirin, betalkirin, nema tên bi biryareke siyasî. Doktor min dixwest ez wê yekê bizanibim ger vayrusa korona bigihê astekî metirsîdartir, zêdetir belav bibe, gelo karînên tenduristiyê li Rojavayê Kurdistanê dê bi çi Mijarê ve bi çi metirsiyê re ber bi çav werin? Wekî doktor, wekî pisporê nexweşiyên dil vê rewşê ger tu ji me re eşkere bikê doktor Mihemed. Yani ana win weke win jî dizanin û win dibînin yani dewletên herî pêşketî û xwedî derfetên herî bilind û mezin weke USA meselen welatên Ewropî Ev ev welatên ku hemû tiştê we hene bi rastî yanî heta radeyekê gotin ku em binketin di şerê li hember vî vîrusê. Fewxtê te li welatekî ew li nîvwelatekî ew li cihekî weke rêveberiya xweser ev nehdeh sala ev xak û cografya kiriye bin destê xwe de bes bêguman tiştê bingehîn ji bo jiyanê ji bo çareserkirina vê nexweşiyê li cem me tune ne. Nexweşxaneyê me kêm in, eger hebin jî pêdawîstiyên nexweşxaneyê tune ne, eger hebin jî dermanê me kêm in, heta karmendê me di gelek ciha de kêm in. Ev na heme jî faktorên alîkar in ji bo em ji bo belavkirina vê nexweşiyê yanî em nikarin yanî tiştin hene der dervî derfetê me ne. Wek min ez timî destnîşan dikim jî yanî ev na her kes vê dizanê. Belê doktor. Çareserkirina vê nexweşiyê Pir dijwar e. Gava gava herî baş xweparastina ji vê nexweşiyê ye. Em karibin ev nexweşî belav nebe, em karibin bi sînor bikin vê nexweşiyê, em karibin kesên temendirêj, kesê xwedî nexweşiyên din dûrî vê nexweşiyê kevin. Ev na jî wê girêdayî bê bi her keskê ji me ve. Belê doktor em jî wekî Kurdistan 24 dengê xwe didine ber dengê te ku xelkê me Rojavayê Kurdistanê pabendî rênimayên Tenduristiyê bibê, xwe biparêzin. Spas Doktor Mihemed Elî Ebdê, pisporê nexweşiyên dil ji Qamişlo tu li gel me. Spas, zor spas.